Bû şeş salê me kesek û komînê cîhanê yanî alîkariya me nakin û ber xwe nadin. Dewletek nû hat me got belkî em ji wê rejîma behs xelas bûn me got belkî bi me re bibin alîkar. Çûnê îcarê yanî miletek xistin wê derê nenasin. Kes nizane bê kî ne. Ew miletê kirine serê kaniyê de her ji her mikewnatî. Kes nizane bê kî ne. Îca muxtarek jî dor de ava kirine. Îca derin kîmlikê wan çêdikin kîmlik. Îca hewiyê wan çêdikin û erdê me û xaniyê me û li hev par dikin yanî. Yanî bê eyb û bê fedî ala esas mideyinin. Tekbîr Allahu Ekber çi kirin serê Ceblê û Ladiqiyê û ê du ê du û îro jî dirzî yanî mecazirêkê çê kirin têra me li me dixin û me şer jê dikin û afatiyê bi serê me dianîne û bi ser dijî milk û malê me li hev du par dikin û kîmlika çê dikin xwe dikin ew yê Sûrî. Ev gişt fen û fûtê Erdogan in. Ev gişt ev gişt pîlanê Erdogan in. Yanî êdî bes ji derdê van dewleta re. Ka xwe di şûna me kin ev heft sal em di kona de riziyan. Konê me giş qetiyan e. Êdî cî war nemayê. Her ez ê timî bêjim. Ez ê timî bêjim ji we re. Û ne cara yekê û di dawsiya ez ê bêjim. Heta serê kaniyê û Efrînê û û Girê Spî venegere. Te hebûna me ser riyê vî erdî tune berê berê bira wan insanê gi ne ji axa me ne ji serê kaniyê bira ji nav axa me derxînin mane hûn dibê tişkî insanî mane hûn dibên em insanin hûn dîmuqratî ne hûn dîmuqrafî ne hûn diqurifî nin. Qesedê ne bes Kurd tenê parastin. Qesedê netewek dîmuqrat parast û heta o komînê cîhanê jî parast. Ferensa, Amerîka, Rûsya, Çîn her dever Qesedê ew parastin. Ma vana çi ne law? Kes nizan bê vana çi teban bi navê dînê dînê siyasî hicûmî me dikin. Dîs pîlanê Erdogan e. Ne Erdogan û di derî re derbas bû hicûmî me dikir. Ne wî DAIŞ xwedî dikir. Ne wî dida dida wan. Erdogan û ana ereba bi ereba didikuştin. Kurda bi kurda didikuştin. Ya guneh guneh. Dewletê navnetew. Hinekî li gelê me bi xwedî derkevin. Di kampa de îdî şewitîn. Xame xême giştik şewitîn. Kon giş şewitîn. Em êdî teebîn, giş ecacê, giş tozê. From from themselves. A woman, she wanted to make like no problem for herself. That's why she made herself and making bread. Ana bû şeş salê me em li Mixeymê û Şûkanî rûniştîne. Ji ber em nikarin vegerin malê xwe. Îro rojê em dibîsin erd û milkê me tên firotan, hemû kes dikevin êkê. Yanî ê mintîqê û ne ê mintîqê bi dikevin êkê. Heme yanî ji dera tên, ji dûr de tên dikevin êkê. Em naxwazin va tişta çê bibe û em dixwazin qiraratê yanî çima qiraratê xwe rûyê bi şiklekî ne. Em dixwazin qiraratê ê dehê adarê pê bibînin. Yanî çima yanî peyva wan ne yek e. Ma peyva me roj debê me ro derdikeve çima yanî royê peyvekê ne? Çima royê bi şiklekî ne? Ê me em dixwazin vegerin welatê xwe ser erd û milkê xwe. Ew erd û milkê bav û kalê me bû. Ji berê de em serê kanî bûn. Erd û milkê me bû. Cî warê me bû. Îro ro me milk û malê keskî nebirî. Îro ro wan hatin em ji malê me derxistine. Bes me neçûyî keş mala dernexistî. Bes wan em ji malê me derxistine û em koçber bûnê ne. Du salî jî em di welatê xwe de em ne koçber in, em dibên em ne koçber in. Em şeş sal di vir rûniştin, em ê şeşê din jî rûnin, bes em bi hêvî ne em ê vegerin. Em bi hêvî ne ji me re bigihên helekê, yanî heme dewlet têkevin yekê, bigihên helekê. Yanî peyva wan î îro û sibê nabi yek. Em dixwazin peyva wan bibe yek, em bigihên helekê. Em vî tiştî dixwazin. Em tişkî naxwazin xencê em vegerin bi serbilandayî û bi kêfxweşî. Û hêza me têke pêşiya me em vegerin malê. Em nikarin werê vegerin malê. Û wek eyamê Kobanê ku têkevin û serê milet jêkin em naxwazin vegerin. Em dixwazin vegerin bi rehetî yanî bi cîkî xweş em vegerin, bi kêfxweşî em vegerin. Em vî tiştî dixwazin. Ji bo vegerana serê taniyê em mesîra xwe radikin û em hêvîne em vegerin malê xwe. Bes yanî heya kengî. Ev şeş salê me em di van konana de nim şeş salana em behdilîn di germê de û di sermê de em behdilîn. Em dixwazin em vegerin malê xwe. Hêviya me ji miletê me hemê ji derve heye hemê çika heye ino me vegerî malê xwe. Em qebûl nakin mal û milkê me bifiroşin. Mal û milkê me li wê de heye. Ma heya kengî vê di van konana de bin. Û hikûmeta nih jî hatî gerek gerek vê şebê bivîne me vegerîn malê me. Heya çete li wê de hebe û heya ala Tirkî li wê de rakirî ve em nikarin. Ya ala me tê dirabî yan venagerin wê de.